hakimiydi. En çok gezdirilen hakim. Her zede ev dozgar bu kudhat gerandın. Piştiwe xalat haddayn u da ciyeki siyasi de erk hatında. Bi zamanı Erdoğan bere vezaret müsteşar u buxat tekniki erkdar bun lenaha edi alikari wan siyasiye. O siyasi kişilik, Ew kesen siyasi hakimler ve savcılar siyasete girdiklerinde de pişti ku dozgar katin siyasete bun berbijere din edi nikarin erka xaberdam bikin le keseki ku reveberi ya partiye ki dike o siyasiye ki erkdara wî kesî dikarin İstanbul'da li İstanbolê pêwîstiya wî heye û ewanî nevêderê seyyar giyotini di dema borî de kesê ku serî jê dikirin êdî li vê derê bûye dozger ji nehê cotmeyê heta niha qatilkirina darazê destpêkê ji bo CHP û ji bo hemû opozisyonê êrîş dike yê ku vêya dikin nûçe jî ê ku twîta vê jê ê ku diecibîne jî wek sûcdar dibîne û wan desteser dike ceza dike dixwaze serê me bitewîne bunu yapmasının sebebi sedema ku vê tiştî dike jî hilbijartinê sîwiyekê adarê ne ku Recep Tayyip Erdoğan wenda kiriye û vêya qebûl nake. verdiği mesajı Ew peyama ku gelê me daye hînê jî qebûl nake. Binketinê qebûl nake. yenilmezdi. Dibêje ez bin nakevim û ez rewa me Sandıktan alıyor. û dibêje ez sindoqê de rewa me lê Neden yaptıklarını ji ber ku di sindoqê de bixwe hîle bidikirin û qad ji xwe re vedikirin. Lê sîwiyekê adarê de careyeke mîne partiya wî wenda bû û bû partiya duyemîn. Li İstanbul jî İstanbul'u kaybeden li İstanbul jî bixwe digot ê ku İstanbolê wenda bike Tirkiye jî wenda dike. Ê ku İstanbolê qezenc bike Tirkiye jî qezenc bike û cara siyemîn dîsa wenda kir li hemberî İmamoğlu. onu 4 kez üst üste yendi. Ekrem İmamoğlu çar cara ew binxist. Ticara li hemberî Erdoğan bin neket. Li êdî wê şevê Erdoğan fehm kir ku binketiye. Piştî çil û heft salan CHP bu partiye yekemîn û ev çar care ku nikarbû İmamoğlu binbixe dîsa bi serket ji ber vê yekê jî her şev bi dengê xwe şiyar dibe ditirse û vê yekê dibêje ê ku İstanbul bi ser bixe dê Tirkiye bi ser bixe ê ku li İstanbul wenda bike wê li Tirkiye wenda bike ji ber vê yekê jî Erdoğan li İstanbolê dema wenda kir dihat wateya ku li Tirkiye wenda dike. Niha jî ev tiştê jîn. İşte bu ruh hali. İşte Ev halê wî, ev derûniya wî, ev neqebûlkirina wî van tişta dike. makamı Di her erka ku tê borçlu olduğu ew milletin millet ku deyindarê millet e saygısı. bêrêziyê li hemberî biryara millet dike. Öyle ya demokrasi tren değil. Niha demokrasî li bo wî nayê qebûl kirin. Dema pêwîstiya wî hebû, demokrasî ji bo wî girîng bû. Lê niha êdî li aliyê darbexwaza cih digire. Êdî ew 15 Temmuz darbe Tayyip Bek êdî darbeciyê 15 Temmûzê dîsal gel kenan ewren ciyê xwe digire. Li wê rawestgeha ku sekiniye êdî ew darbexwaz hene ku hemû kesên ku dixwazin darbe bikin hene. bu yüzden Ji ber vê yekê jî bijara wî bir kez daha careke din milletin karşısına li hemberî millet dewlet ra darawestandin. bu halk Ev millet ev gel ji ku ji dewletê xwe hez dike rêz ji dewlet xwe te digire û dema tê bankirin diçe leşkerê baca xwe dide ewladê xwe şehîd dide lê niha li hemberî millet dewlet daniye lê ez bêjim eger dewlet û millet tekevin pêşbirgê wê millet bi ser bikeve.
kişiyi seç dediğinde eğer bejin veya bir kesi hilbijirinin de sındoqe de ki hebe millet ve keseki de hilbijire ve sivila hilbijire ne kesin darbe xwaz de 15 Temmuzê jî kesên li hemberî demokrasî li hember wê artêşa ku derket kesên ku sindoqê de hatine hilbijartin wê bên bê parastin. Parêzgar, serokên navendan, dîsa kaymakam, Ajansa Anadolu, TRT, AK Parti karşımıza devlet dikilmişken millet kazandıysa dîsa jî millet bi ser ket li hemberî van tişta û berbijêrê me Ekrem İmamoğlu eger bi ser ket vê carê jî li hemberî millet eger dewlet deyne li hemberî Erdoğan wê carek din millet bi ser bikeve. bütün kazanımlar Ji ber ku millet hemû destkeftiyên xwe ji mizgeftê heta ew banga mele heta ala xwe heta ala xwe ku li ezmana ye xwedî lê derdikevine. Ji bo hemû azadiyên xwe jî da diplomasının ji bo bawernameyê jî ji bo hesabê xwe jî ji bo her tiştê xwe jî ji bo komara xwe û ewlekariya sindoqê jî dizane ku ev komar diparêze wê sindoqê. Eger hûn destûra bingehîn bin pê bikin ile çağırdığınız dîsa bi ragihana rojname ku we bang li hineka dikir yüzlerce arkadaşı bi sedan kes ku serlêdan kirin we belgeyê wan lêkolîn kirin baştan aldırtıp ona diploma düzenli dîsa bawername ku we amade kirin we da hinek kesan li zanîngeha we kirin profesör hebûn 31 sale hinek kes bijîşkin ku bi bawernameya sextetê dikin gelen bir talimatla bi fermanekê di cara ku ferman hatiye dayîn bawernameya İmamoğlu hat betal kirin aslında dün di tê wateya şeva borî merev kare bêje êdî ewlekariya hukûqê têk çû. Bi vê aqlê êdî elindeki hisse êdî ewlekariya ti tapo senedan cüzdana bankayê ti garantiyek wê nemaye heman aqile dema dixwaze têk dibe. Kesê ku 35 sal şûn de bawername betal kir êdî kare her tiştî bike. Bawername heftê û heşt kesa do hat betal kirin. İmamoğlu rêhevalê min e. Lê din ê ew kesê din ki çi tawanê wan heye. Türkiye'nin 35 sala berê em bêjin 25, 26 başkanıyla aynı sınıfta okumuş oldu. ew kesên ku sûcê wan çi ye li gel İmamoğlu xwendine. Siyasetçinin Erdoğan ji ber ku nikare İmamoğlu têk bive êdî vî tiştî dike. Qey tawanekî wisa dibe di dewletan de. aynı okulda okuduysa Ji ber ku tu li heman dibistanê bû ez nikarim wî bin bixim ji bo ku nekeve hilbijartinê ez ê bawernama wî betal bikin li gel wê jî yê dijî diçin. yanında arka Yani li gel Ekrem ji ber wê yekê ew kesê din bawername hat betal kirin.